Bi deng û stran û awazên Mihemed Şêxo 26 sal li ser koça dawî ya Mihemed Şêxo li kampa Domîz birêve diçe. Ji nav beşdaran birayê wî Beha ê ku ew demeke dirêj li gel birayê xwe borandiye û xweşî û nexweşî li gel wî jiyan kiriye. Wekû milet, wekû gênc, wekû hunermendên nû stranê wî nadibêjin û nêzîkî navê Mihemed Şêxo dibin. Tê wê wateyê ku Mihemed Şêxo berhemekî dolemend û zengîn û resen ê ku bi hestekî kurdewarî û netewî bi pêşkêşî vî miletî kiribû. Ya duwemîn wekû malbat em cê şehnaziyî bûme. Ku hunermendekî wilo tê naskirin ku hunermendekî Kurdistanî bû ne herêmî bû. Mele Eliyê Darî yek ji wan kesên serpêhatiyên wî li gel Mihemed Şêxo hene. Tevlî salên dirêj lê hê nehatiye jibîrkirin. Yanî Mihemed Şêxo mehzûr bû ê kurmancî. Kir nekir terk nekir. Mulaheqa wî kirin, tengasî lê kirin. Heya gotin wer em ê meaş bidin te bi şertê ku tu ji me bi erebî lêxê. Dîsa Mihemed Şêxo qanî nebû û xwe da rex miletê xwe. Mihemed Şêxo bi cewhera hunera kurdî dihat naskirin û kaniyeke hunerî ye, her hunermendekî kurd piştre mayk hilgirtiye, jê vexwariye. Ew helbesta ku wî hilbijart, helbestî wî taybet bûn û cihê rêzê bû. Ji ber wilo hunermend Hemed Şêxo jî bi ser ket. Ji ber wilo jî tu dibînî li her çar parça bi navdar û bi nav û dengê. Her yek ji me, her hunermendek ji me em dixwazin em bigihînin wê mistewa Hemed Şêxoyê giyayê û ez bawer im em nagihêşêne jî yanî. Bîranîna Mihemed Şêxo li ba penabera cihê xwe digire. Lewma bavê Felek derdê penaberiyê berî wan xwariye û zengelorka wî bûye zimanê halê penaberan salên niha jî. Her hunermendekî Kurd dest bi strana dike vedigere pirtûkxaneya hunerî ya bavê Felek. Ta hunera wî bibe kaniyeke ne diçike û ne ziwa dibe. Ji Kampa Domîz, Rod Îbrahîm, Orient News, Duhok.